Seroka Rêxistina Pizîşkên Bê Sînor Doktora Joana Liu ragihand ku li Sûriyeyê bêhtirî milyonek û 500,000 kes di jêrê dorpêçê de ne û got ku nikarin li wan cihan kar bikin ku di bin kontrola rejîma Sûriyê de ne, ji ber ku karmendên me li Sûriyeyê têne revandin û dibêje karkirina li navçeyên jêr destê rejîmê û DAIŞ'ê wek hev e. Seroka Rêxistina Pizîşkên Bê Sînor Doktora Joana Liu li Beyrûtê paytexta Lubnanê di kongrekê rojnamevanî de bi navê Pizîşk li eniyên şerê zehmetiya mirovî di warê pizîşkê de axivî û got, Li Sûriyeyê zêdetirê yek milyon û 500,000 kes hatine dorpêçkirin û veguhestina wan kesan ku nexweşî û birînên wan dijwar in gelekî zehmet e. Her wiha Liu bal kişande ser çalakiyên Rêxistina Pizîşkên Bê Sînor li Lubnanê û got, Me bi awayekî bilez alîkarî gihande penaberên Sûriyê yên ku li Lubnanê niştecî ne. Her li ser vê mijarê doh înê karwanên alîkariyan gehişt navçeyên nêzîkê paytexta Sûriyê. Lewma opozîsyon ji aliyê xwe ve dibêje ew alîkariyên ku gehiştine deverên dorpêçkirî gelekî kêm e. Yan SLRK berdevkê Ofîsa Netewên Yekgirtî ya Hevrêzkirina Karobarên Mirovî ragihand ku karwanên alîkariyan yên ku gehiştine Şamê ber bi Ğûta Rojhilat ve diçin. Ji aliyê xwe ve Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku 26 karwanên alîkariyan gehişt bajarê Istiqba. Lê ji aliyê xwe ve opozîsyon dibêje ew alîkariyên ku gehiştine navçeyên dorpêçkirî gelekî kêm e. Tê zanîn ku Rêxistina Tenduristiyê ya Navdewletî roja Pêncşema borî alîkariyên pizîşkî radestî devera Efrînê û Ezazê li bakurê Helebê kirin.